Seredana siyasetmedarê Kurd Selaheddîn Demîrtaş kirin îro bavê Narînê û birayê wê. Birayê wê Baran Guran niha ji Edîrneyê li gel me ye wê ji me re behsa wê hevdîtinê bike ka Selaheddîn Demîrtaş çi ji wa re gotiye. Baran dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez dixwazim tu hema ji destpêkê ve ji me re behsa vê hevdîtinê bike. We û Selaheddîn Demîrtaş we çawa hevdît? Hûn li ser çi axifîn? Pêşîn silam aleykum. Em ji ji vîya heft me pêşiyê me dosya ji başxan re şandibû me got neheqîkî me bûye bay heft me yê başxan bi vî dosyayê wî reşmiştibû xwendibû tevekî xwendibû ve qenaeta wî li vir e li aîlekî malbatê yox kirine însanekî bi neheqî halka min yurttaşê min yox bike ez qebûl nakim. Sabiqa wî gelek cî bû digo roa te derke cîkî gelek silavê min miletê min tevekî bike. Bi got başxan tiştek zora min çû bi got em bêxwedî man kesê me li xwedî dernake kes li malbatê gudarî nake tevek hema dibên pîs in û pîs in. Ew di wir de tepkî nîşan da, got hûn asla ne bêxwedî ne. Got ez birayê we me, ez awûqatê we me û ez başxanê we me û li vî dosyayê jî li malbatê yanlişî çêbûye. Ev malbat îşê vî îşê bike nine dosyayê jî ti delîl tune ji bo wê malbatê. Di vir de qatîl sadece Nevzat Baxtiyar e. Ev tişt qebûl nakirin. De'wa min e, vî saetê şûnde ez vî de'wê ha ez ha vî de'wê eynî ye. Ez mirina min bijî ez Dawa xwe ber nadim. Lê tabî başxanê me û sal me xwedî derket em pişik giriyan kêfa me hat. Çunkî malesef her kes çavê dijminatiyên me dikir. Kes derî me nedikir. Me çiqa bigota em kurd in, em kurmanc in. Lê diya min ji Batmanê, bavê min ji Diyarbekir û me li derî kî dixist. Kes bi vî samimiyetê me ve nedikir. Ama bi destê xwe lûr masê xist got hûn nibê xwedî ne. Û ez li vir im û ez ji bo miletê xwe dikarim canê xwe bidim. Mesele sadece hûn tenê ne kîja bi kîja malbat bi ez ji bo xelkê xwe bo miletê xwe ez ê canê xwe bidim û bo li vir jî heqsizî heqsizî li aîlê bûye li ma dengê min delal tê? Belê belê dengê te tê belê. Heqsizî li malbatkî pir mezin bûye çunkî a bo di dosyayê de kî sûçlî kî sûçsuz ne. Bira hema millet bira nepeyvidiye dîrekt aile cezalandırmış kirine ev tişt qebûl nake. Belê. Helekî dê asla qebûl nabe em viya qebûl nakin heta mirina me bijî îzna Xwedê ez ji vî dawê ez ji vir derkevim ez ê cupê xwe xwe kirim ez ê têkevim mehkemê ez vî tiştê qebûl nakim. Belê wê tu daxuyaniyekê açıklameyekê bide Demîrtaş li ser vê hevdîtinê? 20 deqe berê kir, açıklama xwe jî kir. Heta kî ba Baroya Diyarbekir jî kir, ba Edaletê kir. Got ji bo çarekî ji baroyê jî kir. Bi îzna Xwedê başxanê me alîkarî kî deriyê xwe li me vekir em bawer dikin ev deriyê bi xêr vebe û êdî kanalê sêr dike kîja irq be kîja milat ferq nake em hemû tevek misliman in em însan in. Xwedê em Kurd in û ez destê xwe têm destê mezinê xwe têm çavê biçûkê xwe ji bona xatirê Xwedê dosyayê bixwînin eyer li ser malbata min li ser aîla min delîlkê hebe hûn werin stiyê me gijêkin ser çavê min. Wellahî em weka medyayê gotin em însanekî wisa wehşî ninin em qîzê xwe nakujin weka Serheddîn Başkan got kî narîn xistibe binê avê ew kuştiye Newzet Baxtiyar tena xwe kuşt tena xwe xist bin erdê got li wira kes Xwe xwe kesê gelê xwe na nakujîn û nade cîrana tek qatî Nevzat Bextiyar in. Belê kekê Baran hûn van rojan li gelek deveran çalakiyan dikin, hûn daxuyaniya didin. Daxwaza we ya serekî çi ye? Hûn dixwazin mehkeme careke din were nûkirin, ji nû ve mehkeme çêbibe? Ez bi dil û can ez wekekî birayê te meşterim, tu weka diya min, tu weka xwa min. Wellahî bira delîla mêzek in em sûçlî bin, malbat sûçlî be bira qirka me jê bikin, bira me gi qetil bikin. Li mehkemeyê li delîla mêze nekirin, li medya hîngakî vî aîleyê kurd lekelemîş kirin kî aîle mesûm a jî nika gotana mesûm e. Çunkî li medyayê, li kamuoyê aîle qatîl îlan kiribû. Em dibên bi ser heqiyê, bi ser heqîqatê, bi ser delîla aîla me bi ser çavê me. Bira me gi bikujin. Ama na aîla me be. Hem qîza me hat kuştin, we dêya me xistin dir, we birayê me, we apê me we kir xir hepsê, we mala me xera kir. Em nikarin silav bidin kesê ana çiqa dûz bibî jî weka berê nine. We kir, we kir em çûn camiyê, mala Xwedê bîne me berê dan. Yaw em qey em jî însan in, em jî aîlekî kurd in. Em nêvî me ji Batmanê, nêvî me ji Diyarbekir. Em di Diyarbekir mala me bibe. Qey em nî însan in, çima kes alîkarî ji me re nake? Çima kes nayê nabê law em birayê hev in, ka di vir de çi mesele yê, kam we gudarî bikin? Amaca me tek tiştê me bi ser heqiyê, bi ser delîla, bi rastiyê. Hûn dibêjin qatil Newzat e, Newzat Bextiyar e. Çima hate veşartin ku qatil Newzat Bextiyar e? Kî li pişta wî ye gelo? Hûn gumanê ji hineka dikin, pişta wî digirin hinekê bi quwet, bi qudret? Newzat tiştê hûn dibên ew ewxa negiştî. Ê li vir de giştî ê vî soruşturmayê yanliş kirin. Nêzî 20 ro xwe min nedîtin, xwe min nedîtin, hingakê kamuoyu baskısî bû xistin sûcê aîla min. Mesele ev e. Mesele ê vî soruşturmayê yürütmîş dike, ê vî soruşturmayê hanî di vî halê. Esil mesele ew in, ew nêzî 18 ro 20 ro xwe min nedîtin li kamuoyê bi viratî laf avêtin namûsa me, aîla me, cayekî li ber kamuoyê vî cezayî dan me. Eger kamuoyê baskısî tune be, bi rastî ilerlemiş bibana ev tişt çênedibû. Ew heta kirin pê em uzra xwe nexwazin nebê me heta kir me li malbatê heqsizî kir diye cezayê xwe ew ê bikişana nexistin îstiya aîlê. Qereqola li gund Kekê Baran wan gelo piştgiriya Newzat nekirine bi dîtina we? Mala za ma ew mala zavê wî li wir in ez anan ez ez heyatê îftira nabim îstiyê kesê ama ev mêrik Newzat Baxtiyar 20 rol li derva bû ayla min tek tek tutuklamiş dikirin û peşî çû hinek vekîl hatin gola ew hîn ew nekiribûn Newzat nehatibû tîn dihat ji me re tişta digo li nava gund jandarma tişta digo got me 20 roy de mizekî diya Newzat ê narên xistî binê erdê û qatil jî ew ê. Belê. Belê gelekî spas bi rêz Baran Guran birayê Narîn Guranê tu ji Edîrneyê li gel me bû zor zor spas.